Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Temaşevanê hêja, selama Xweda, rehmeta Xweda, bereketa Xweda, efwa Xweda, mexfireta Xweda li ser me û we û li ser temamê misilmana be înşallah teala. Xwedê xêra we mezin bike Xwedayê Teala. Me bigerîne ji wan kesê ku li Xwedê guhdarî dikin, li pêxemberê Xwedê guhdarî dikin û tiştê ku hîn dibin pê emel dikin û dibine mubellixê wî tiştî. Xwedê me bigerin ji wan kesa înşallah. Belê em îro ji bernama hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam sohbetê xwe didomênin. An Enesin radıyallahu anhu qale ba'athan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem seriyeten yuqalu lehumul qurra. Peygamberê Xuda aleyhissalatu vesselam dibê seriyekekî şiyand ji wa re digotin el qurra. Seriye evê ku Peygamberê Xuda nebware bû û wa ji bo xizmetê, ji bo cîhadê bi deverekê ve dişiyand. Ev seriya hanêkê li dor 70 kesî bûn û ev insanê hanêkê jî van kesê ku feqihê suffe bûn yanî li ber çoka pêxember tedrîs kiribûn, dînê Xuda hîn bûbûn, Qur'an hîn bûbûn, hemî hafiz Qur'an bûn. Ji bo teblîxê pêxemberê Xuda vana dişiyand. Fe usîbû evanakê musîbet hate serê wanakê, em ê behsa wê nakin bi kurtayî bikin. Fema raeytu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem dibê min pêxemberê Xuda pey ku ev musîbet hate serê van Musulmana wecede ala şeyin ma wecede aleyhim. Weke ku pêxemberê Xuda ber va ket û aciz bû ji tiştekî ber hewqa tiştekî diyê neketibû. Ti caran pêxemberê Xuda nedî ku hewqa bi tiştekî êşiya bê weke ku bi vanakê êşiya. Feqenete şehran fi salatil fecrî. Ber wî qasî dibê mehekî pêxemberê Xuda di mêja sibehê de dua qunûtê dixwend. Tedî vêga em mezhebê Şafiî em li mêja sibehê de di rek'eta paşî de em qunûtê dixwînin. Eyn behsa wê qunûtê dike. Dibê pêxemberê Xuda mehekî li mêza sibehê de ew qunût xwend. Yani dua kir hingî ku pê êşiya bû. Ji ev mesela vê nake çi ye gelê temaşevana weke ku hûn jî dizanin ji Benû Amir, qebîla Benû Amiriya wî wextî heyet dihatine ba pêxemberê Xuda, pêxember guhdarî dikirin, ê ku İslam qebûl dikirin, ê ku qebûl nedikirin. Yani sala çarê hicretê bû, pey çarê hicretê re ev ewka hanêkê pey Ğezwa Uhudê de ew hê çar meh derbas bûbû. Hê Musulman re bena di wê herbê de dîsa gelek sehaba hatibûne şehîdkirin û hê birînê wanakê nû bûn. Ji qebîla Benû Amiriya reîsê wanakê Ebu Ber'a ji bo ku İslamê nas bike û bi wî qasî ew jî hate ba pêxember û temsîla qebîla xwe ola re hat ba pêxember. Pêxemberê Xuda guhdarî kir. Neticede ji pêxemberê Xuda re got ku em ez dixwazim tu hinek insanê ku vî dînê hanêkê zanibin, te heyetekî ji me re bişînî, nav me bila İslamê bêjin. Werhasil teklîfekî wisa ji pêxember re kir. Pêxemberê Xuda dibê aslında ew mintiqa ku ev insan jê hatibûn ne mintiqekekî zehf ew jî bû. Yani tehlûkelî bû aslında ew der. Berî qasî pêxemberê Xuda tereddüd jî dikir. Nedixwest jî ama bo ku ew kî kir paşî ew jî israr dikir. Ê malûm me ji bo teblîğa İslamê jî pêxemberê Xuda ew ser her tiştê re digirt. Yani her çi qedar tehlike hebû, her çi qedar heyata wan Musulmana em bêjin di tehlûkê de bû jî Pêxemberê Xuda zehf hej eshabê xwe jî dikir ama dînê Xuda ji her tiştê bi qîmettir bû. Yani aslında di vir de vê dersê jî derdixin. Yani hinga ku mesele dîn bê, mesele teblîğa İslamê bê, mesele cîhad bê, mesele xizmeta İslamê bê, her tişt jê re tê feda kirin. Yani gelek cara mesela îro. Hinga ku Müslümanekî xwe bi dînê Xweda digire lê bêjine der û dorê wî nake dibêjine ya baqa qey İslam serê te ve maya. Tehlûke ye serê xwe nexe belayê de wên zam çilo vê çawa bê falan. Halbuki hinga ku em heyata pêxember dimêzênin heyata pêxember de ev tişt ne vî miqamî na. Mesela van insananê ki en eshabê pêxember ekserê wana ji ensariya bûn jî sahabê wî en bi qîmet bûn. Hemî ê alim bûn, hemî hafizul Quran bûn, ê ku dînê Xweda bi feqetî li ba pêxemberê Xweda di medresa pêxember de ê ku em bêjin ev ilmê hanekî hîn bûbûn ji bo teblîxê hatibûna hazirkirin, en insanê bi qîmet bûn. Û van insan hinga teklîf kir, Benû Amîriya hinga ku teklîf kir ku hinek insan jê re werine şiyandin ji wan re ji bo ku teblîxa Îslamê werê kirin. Digel ku pêxemberê Xweda dizanîbû ew der tehlûke tê de heye jî. Dilê wî nerehet bû, endîşe dikir, tereddud jî dikir. Ama paşî ehemmiyeta teblîxê, ehemmiyeta belakirina dînê Xweda ve ehemmiyeta hîdayeta insanekî ji bo ku zehf muhim e, zaten ji bo wê hatibû şiyandin pêxembertî jî, pêxemberê Xweda paşî qerara xwe da û çi kir? Dibê 70 heb Sehabe bi vî şeklê hanêkê bi qedr û qîmet însanê ku hafizul Quran bûn û dînê Îslamê wê ser milê wan kê bela bûbana hebû pêxemberê Xweda şiyan. Ê pey re bi kurta ez bêjim xiyanet we hate kirin û çi bûn ev însanê hanêkê hatine şehîd kirin bi kurta ez bêjim. Hatine şehîd kirin. Bi xayintî hatine şehîd kirin hemî. Ve pêxemberê Xweda bi vêna ke zehf hadis bû. Zehf mehzûn bû, zehf bi hiddet bû û hewqa ber wa ket tiştekî fewq el ade ber wa nakê ket. Hêt herba Uhudê de berî çar meha gelek ezîzê Îslamê zaten şehîd bûbûn di Uhudê de. Hê birînê wa nakê nû bûn, hê kulê wa nakê ez te re bêjim yê weke Hezretî Hemza hê kulê wa nakê hê nû bûn. Ser wê nakê ev jî hate kirin pêxemberê Xweda fewq el ade mehzûn bû. Ve pêxemberê Xweda ji ber wî qasî dibê tam mehekî di herba yani ji bo vê musîbeta hanêkê çi kir? Di limêja sibehê de qunût xwend. Limêja sibehê de qunût xwend û bi vî şeklê hanêkê dua kir. Yani mesela me ser duayê ya qunût jî tedî ji duayê ya bi vî şeklê hanêkê pêxemberê Xweda qunût xwend. Aslında ev jî Ji me re dê fêmkirin, di halê musîbetê de, di nexweşiya de, di fitna de, di qargaşa de, hinga ku musulman di halê bi vî şeklî de bin, va musîbetê umûmî xusûsen ku hebin, ev suneta pêxember e, lazim e pêxemberê Xweda wisa kiriye ku em jî wisa bikin. Ji ber wî qasî eslen mezhebê Îmamê Şafî de em her sibeh dixwînin. Di eslê wê nakê de Yani îro özellikle alema İslamê di her wextî de di van musîbetê hanêkê de ye. Halî her wext ji werê xwendin yani muwafiqê sunneta Pêxember aleyh salatu vesselam e. Îro mesela li coğrafya İslamê meyzênin. Yani li wî esnayî de 70 Müslüman şehîd bûn. Îro muheqeq li ser rûyê erdê di rojê de hefqa Müslüman zêdetir şehîd bin. Li coğrafya İslamê, memleketê Müslümana. Namusa Müslümana tê talan kirin. Ewladê Müslümana têne ez te re bêjim têne xapandin dibine ser kufrê. Yani iffet û heya Müslümana ketiye nav dest û piya da. Huzur nemaye nava alema İslamê da. War û memleketê Müslümana hero ewka xiro xopan dibê. Daima herb û şiddet û qetl û qutûl nav alema İslamê da. Gerek ew xwe bi xwe gerek ji teref kafira ve. Ev fitnê hanê ki daima di nava me de ne. Ev bela û musîbetê umûmî daima di nava me de ne. Ji alîkî ve gunehkarî, heramî ku roj bi roja dîtirê ji kuştinê zêdetir zerarê didê me. Ji a dîtirê ve mesela xortê me hemî bûne ez te re bêjim esrarkêş bûne, diz bûne, çeta, dînê wa jî çûye, dinya wana kî jî çûye. Ji alî dîtirê ve nesla me ku ji Quranê dûr dibe, ji Îslamê dûr dibe. Werhasil Hene û hene fitne xilas nabin ser rûyê erdê tije fitne bûye. Ji her awayî ve hem dinya me ev fitnê hanekê li ser dinya me de hem di dînê me de ne. Ber wê qasî pêxemberê Xweda sunneta pêxember bû ku di halekî wisa de pêxemberê Xweda li mija sibehê de qunût xwend. Em jî wê qunûtê em dixwînin û gerek em mirov vê sunneta hanekê di vî halê de yanî mezhebê me çi dibe bila bê qenaeta min di vê sunneta pêxember selam divê mirov ewkî bikê. Yanî vê qunûtê mirov îhya bikê. Çima? Kes nikare bê wela îro ya wî wextê ew hebû pêxember wisa kir. Ê îro tune ye qey. Îro di erda kîjan li kuja ülka musulmana, li coğrafya musulmana da li ku derê ev tiştê hanêkê her roj nayêne çêkir. Hero ev bela musîbetê hê ji wî wext zehf zêdetir îro bi serê me ve nayê. Halîla mirov jî vê suneta hanêkê bi cî bînê. An Elî ibn Ebî Talib en Nebî sallallahu aleyhi ve sellem kana yaqulu fi axiri witrihi Eliyê kurê Ebû Talib radîbûna Xwedê lê bê, malûm e zavayê Pêxember aleyhisselam bû, bavê Hezretê Hesen û Huseyn bû û deriyê ilmê bû bi tabîra Pêxember aleyhisselatu vesselam. Ewî rîwayet kiriye ev hedîsa hinek ji Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam kane yeqûlu fî axirî witrihi. Hezretê Elî dibêje dibê Pêxemberê me di paşiya witrê xwe de hinga ku witr dikirin di paşiya witrê de ev digot. Allahümme innî e'ûdu bi ridake min sexatike. Ya Rabbî ez xwe disipêrim yanî ji xezeba te, ji adiziya te ku tu ji min adiz bê, ji xezeba te ku tu xezeba xwe li min bikê, ez xwe disipêrime razîbûna te. Yanî ya Rabbî tu ji min xedebê nekê, tu ji min razî bibê. Xwe ji wir xwe disipêrime rida te. Ve bi muafatike min uqubetike. Ya Rabbî ez ji wî halê ku tu min ceza bikî. Tu min ceza bikî, ez ji wî halî xwe dispêrime efwa te. Dixwazim tu min efû bikî, min ceza nekî. Seb gunihê min, seb heramiyê min, seb xeletiyê min. Ya Rabbî tu min ceza nekî, ez xwe dispêrime efwa te. Çunku tu efû yî. Ez efwa te tercîh dikim. Ve eûzû bîke minke. Ya Rabbî ez ji te dîsa xwe dispêrime te. Ez ji te ku tu min ceza bikî, tu min bêxî cehennemê de, tu rehma xwe ji min qut bikî vesaîre. Ji her tiştê ku tu pê ne razî û tu ceza bidê min, ji van halê hanêkê ez dîsa xwe dispêrime te. Çunku cihê ku xilasiyê dîsa tu bî. Cihê ezab tu bê, cihê xilasiyê jî dîsa tu ya Rabbî ez xwe dispêrime te, ancak tu min xilas bikî. La uhsî thena'en aleyke. Ya Rabbî ez nikarim weke ku tu laîqî ez hemd û senayê te bikim. Ez nikarim wesfê te bidim. Zimanê min ji vî tiştî re ne kafî ye. Eqlê min ne kafî ye yanî eqlê min ne besî min e. Zimanê min ne hewqa bi quwet e. Quweta wî zimanê tune ku ez karibim weke ku tu laîqî ez wesfê te bidim. Ez ê çilo wesfê te bidim? Ez çi bêjim ji milyonekî yekî ez nikarim bêjim. Ez hemdê te bikim ji milyonekî yekî ez nikarim bikim. Yanî halê min, hebûna min ji vî tiştî re hanekê re ne kafî ye. Ente kema ethneyte ala nefsike. Ya Rabbî tu weke ku tu wet methê xwe dikê bi ayetê Qur'anê. Tu bi wî şeklî yî ya Rabbî. Yanî ancak tu karibê wesfê xwe bidê. Ancak methê xwe, wesfê xwe, senayê xwe ancak tu karê bi heqî bikî. Ez nikarim ya Rabbî. Çunku tu hewqa mezin î, tu hewqa îlahekî mezin î, tu hewqa rehma te zehf e, nîmetê te zehf in. Ew mezinatiya te ya Rabbî ancak tu karibê wesfê wê bidî. Va ewsafê xwe ancax tu karibê bêjî. Ez nikarim ya Rabbî. Îca ez vê dibêjim. Yanî ez çi bêjim kêm e. Ama te çilo wesfê xwe dabê ez wilo bawer dikim. Ancax tu karibê wesfê xwe bidê. Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam dibê di paşiya witrê xwe de bi vî şeklî dua dikir. Carekî dê tekrar bikim. Allahümme inni e'ûzu bi ridake min sexetike. Ya Rabbî ez ji xezeba xwe xezeba te xwe disipêrim razîbûna te. Ve bi muafatike min uqubetike. Ya Rabbî ez cezakirina te xwe disipêrim efwa te. Min ceza neke min efû bikê. Ve eûzu bîke mînke. Ya Rabbî ez ji te dîsa xwe dispêrim te. Yanî ez ezabê ku ji te werê. Bela û musîbetê ku ji te werin sebeb gunehê min, sebeb xeletiyê min, nezaniyê min werhasil tiştê ku ji te werê bi navê zerarê ez ji hemîka xwe dispêrime te dîsa. Bi vî şeklî Ya Rabbî La uhsî fenaen aleyke. Ya Rabbî ez yanî nikarim bi şeklê ku tu laîqî wesfê te bidim. Bê çiqa tu laîqê wesfedanê wesfê te, zimanê min nagire ez hewqa bêjim yanî quweta zimanê min tune ji vê re. Ente kema ethneyte ala nefsîk. Te çilo wesfê xwe dabê, te çilo methê xwe kirbê, te çilo sifatê xwe zikir kirbin, tu laîqê wê nakî. Ancak tu karê vî tespîta hanêkê bikê, vê tarîfa hanêkê bikê, ez wê qebûl dikim. Lê belê ez çiqas zikr û tesbîhê te bikim jî ev ziman wê çi bêjî û çi nabêjî. Eqlê min bîra çi dibe û bîra çi nabe, ancak tu karibî hem wesf û senayê xwe zikir bikî ya Rabbî, tu weke wê nakî. Weke ku te gotiye behsa xwe kiriye tu laîqê wê nakî. Ne weke ku ez bibêjim. Bi vî şeklî dibê dua dikir di paşiya witrê xwe de Pêxemberê Xuda aleyhi selatu vesselam. An Ebî Hureyrete, Ebû Hureyre dîsa rîwayet kiriye, qalet, Qenete Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem fî salatil etemeti şehran yeqûlu fî qunûtihi. Ebû Hureyre jî dibê, dibê Pêxemberê Xuda mehekî, yanî gor vê rîwayeta hanê ke di li mêja eşayê de, di witirê li mêja eşayê de çi dikir? Mehekî Pêxemberê Xuda qunût xwend, Muqabilê vê musîbeta hanêkê de û di qunûta xwe de vê jî digot, Allahümme neccil mustad'afîne minel mu'minîn. Ya Rabbî, ya Rabbî wan mu'minê ku hatine zeîfkirin, wan mu'minê ku hatine zeîfkirin ji teref kafira re, tu ji ji zulma muşrika xilas bikî. Zulma kafira xilas bikî. Ji zulma munafiqa xilas bike. Ji zulma zalima xilas bike. Mu'min di eslê xwe de ne mustezaf in. Ne bê kes in. Ne bê quwet in. Di eslê xwe de eger ku ehlê îmanê ji bo ku ehlê îmanê ne quwet ji ya wa mestir tune ya. Lewra ew bi Xwedê ve girêdayî ne. Quweta xwe ji Xwedê distînin. Îmana wa wa bi Xwedê ve girê didê. Emel û îbadetê wa wa nêzî Xwedê dikê, alîkariya Xwedê musteheq dikê. Di eslê xwe de hinga ku mu'min weke dînê xwe bin gelî temaşevan e. Hinga ku weke ku em weke navê xwe bin. Em ew emelê ku ji me tê xwestin em weke wî emelî bin. Halê me ew halê orjînal ku Xwedê dixwaze ji me em wî şeklî bin, em ne mustezaf in. Em ne bêkes in, em ne feqîr in, em ne zeîf in. Quweta herê mezin bi me re ye ku quweta Xuda ya. Lê belê ji bo ku em bi baweriya me de zeîfîdî keviyê de, tewekkula me, îstînada me bal Xuda ve ji bo ku zeîf dibê, em bi emelê xwe xwe ji Xwedê dûr dikin, em bêemel in. Ber wî qasî em ji quwetê mehrûm dimînin. Em dûr dibin weke eskerekî ku ew li deverekî bê sîlha wî jê dûr bê. Yanî dijminekî wî nake çiqa bêquwet jî werê wê karibê pê. Çunku di destê wî de sîlih heye û ê te destê te de sîliha te tune te desta valeyî. Te ji cephana xwe te sîlhê xwe xwe dûr kiriye, te ji quwetê xwe dûr kiriye tu bi tenê mayî halîle kî werê wê karibê bi te. Em Gava ku bi îmana xwe, bi baweriya xwe, bi emelê xwe em xwe nêzî Xwedê bikin, quwet ji ya Xwedê meztir tune ye. Hingî em ê quweta Xweda em ê jê îstîfade bikin. Di herba Bedrê de melaîket hatine alîkariya sehabiyê Resûlê Xweda. Çima? Çimku nêzî Xwedê bûn. Kem min fîetin qelîletin xelebet fîeten kesîreten biîznîllah. Ji bo ku ewan însana weke ku Xuda dixwest di riya Xuda de bûn, gelek cara wan grûbê piçûçik zora ordiyê mezin birin bi yardima Xuda, bi izna Xuda. Lê belê hînga ku musulman, mu'min ji Xwedê dûr dibin, ji alîkariyê jî dûr dibin, ji quwetê jî dûr dibin. Ber wî qasî îro em ketine vî halê hanêkê de em parçe parçe bûne. Ji ber wî qas bikom ji Xwedê dûr bûne. Em ji qeynaxê xwe dûr bûne, em ji quweta xwe dûr bûne, cihê ku em pê bi quwet bûn, em ji bo wê nakê em dûr dibin. Halî le neyarê me jî bi me dileyîzê. Halî le em ji em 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 ji wê ferasetê jî mehrûm dibin. Halî le em ji wê quwetê jî mehrûm dibin. Em weke şivanê pezê bê şivan li me tê, em bê sawin me dimînin, îca kî tê û me bi şeklekî bi tajwê kî tê me bi şeklekî parçe parçe dike. Ha îca Pêxemberê Xuda hînga ku dua dikir wisa digot, Allahümme neccil mustad'afîne minel mu'minîn. Yani mîzine mustad'af ê ku hatine zeîfkirin. Demekî berê hîngî ne zeîf bûn. Behsa mu'mina dike wa mu'minê ku hatine zeîfkirin. Ci ku mirov ji Xwedê dûr dibe, kafir mirov zeîf dikin, bi mirov dileyîzin, mirov xira dikin, mirov parça parça dikin. Ha îro musted'ef in Müslüman hemî. Ka li halê Sûrî meyzênin, li Iraqê meyzênin, li Afrîqa meyzênin, li Filistîn meyzênin, li ku derê hûn meyzênin, li Afganistanê meyzênin, li Kurd meyzênin Müslüman ya xwe bi xwe singa hev de ne berê wa ketiye hevdû de we ya alima kufrê ez te re bêjim di nav wana kê de ye wa parça parça dike ji her awayî ve. Yîce wan mu'minê ku hatine zeîfkirin ya Rabbî tu wana kê xilas bikê. Pêxemberê Xweda bi vî şekî dua dikir. Em îro mustezaf ji her wextî zehftir em hatine em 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 ketine vî halê hanêkê de. Em hatine zeîfkirin, em hatine parçekirin, em hatine piçûkkirin, em hatine xirakirin. Îce em jî vê dua Pêxemberê Xweda bikin. Ya Rabbî tu van mu'minê ku hatine yanî zeîfkirin tu wanakê xilas bike ji şerrê kafira, ji şerrê munafiqa, şerrê zalima, ji şerrê neqenca, şerrê pîsa, ji temamê şerra. Ev şer ji kî çêdibin, ji kur çêdibin, bi çi çêdibin? Ya Rabbî em ji carê ji xwe re dua bikin, Ya Rabbî tu me tu me xilas bikî. Ya Rabbî tu mu'minê van mu'minê ku hatine zeîfkirin tu van ji vê zeîfiyeta hanêkê xilas bikî bi quweta xwe, bi alîkariya xwe, bi yardima xwe tu riya me nîşanî me bidî. Tu me bi quwet bike çunku îman cihê quwetê ye. Mu'min cihê en ê însanê bi quwet mu'min e lewra ew bi Xwedê ve girêdayî ne. Ka quweta ji ya Xwedê bestir. Ama hinga mirov xwe musteheqê vê nake bike mirov tê vî halî. An Ebi Hureyre qale qîle ya Resulallah ud'u alel müşrikîne qale inni lem ub'ath la'anan ve innema bu'ithtu rahmeten. Ebu Hureyre radibûna Xuda lê bê dibêjê, dibêj pêxembera hate gotin ya Resulê Xuda ji müşrika re beddua bika. Beddua bika pêxemberê Xuda got innî lem ub'ath la'anan got ez nehatime şiyandin ku ez lanetê li neyarê xwe bînim û ez beddua li wanakê bikim ve innema bu'ithtu rahmeten ez hatime ku ez rehmê bikim li insan insaniyetê. Welew kafir jî dibe, ji bo ku ez wa ji ji xezeba Xweda xilas bikim bi bal rehma Xweda ve yanî bi îmanê, bi îmananîn. Malûma li Taîfê gelî temaşevana weke ku hûn jî dizanin pêxemberê Xweda hê hingî Musulman zeî bûn, çend heb Musulman hebûn yê ku pê îman anîn. Diya me Xatîca radîbûna Xweda lê bê hingiya ku ew jî wefat kir pêxemberê Xweda yekcar bê yanî adeta yanî bêquwet mabû, bê tenê mabû însanî olarak çû Taîfê li Taîfê dixwest ku dawa Xwedê li wê derê tovê wê bavê jî û bi quwet bike. Tabî ehlê Taîfê jî muşrik bûn. Ewanakê jî hingî pê îman neanîbûn û werhasil Wan insana çi kir? Wan insana ji xwe dawayê qebûl nekirin û pêxemberê Xweda zaroka insanê eble bi kevira li laşê mubarek xistin heta xwîna laşê wî mubarek hata binê piyê wî nakê. Li gor rîwayeta dibe hingî jî Cibrîl aleyhisselam dibê Tê ba Pêxemberê Xuda selav lê dikê dibê ya Resûlê Xuda Xudayê Teala selav te kiriya. Eger ku tu bixwazî Rebbê Alemê dibê ez ê ji bo hebîbê xwe ez ê vê va çiyayê hanêkê ser ehlê Taîfê re ez ê biqulbênim wa helak bikim. Tabî dîsa Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam vê cewaba hanêkê didê dibê qewmê min nezanin ji nezayîna xwe vî tiştê hanêkê dikin. Ez hêvî dikim ku ev qewmê min di wextekî nêzîk de îman bînin û ji nesla wana ke însanê ehlê tewhîdê zêde bibin. Yanî ez nehatime ku ez beddua bikim, ez ji bo rehmetê madem Xweda ez şiyandime, ez ê rehmê bikim û ez ê sebrê bikim. Tabî ev şe'nê pêxembera ye aleyhimusselatu wesselam. Îca di vir de jî mesele em pêxemberê xwe dimeyzênin yanî dînga halê va musîbetê hanêkê de Pêxemberê Xuda çi dike? Ji nifira zêdetir dua dike. Yanî ji di halê mexdûriyetê de jî dua dike. Di vir de jî em dihinê xwe dinê de dibe ez hatime ji bo rehmê ez nehatime ji bo ku ez lanetê ji wa re bixwazim. Çunku pêxember xwestiban wê Xuda lanet li wa kiribana. Duayê wî nake meqbûl bûn. Em jî gelî temaşevanan esne ji vî exlaqê pêxember gelek cara em ji zarokê xwe re nifira dikin. Em li hevdu nifira dikin. We ya em li neyarê xwe nifira dikin. Yanî ji vê hedîsê jî ev tê fêmkirin ku mexsed ji bo ku mexseda me islaha. Em ji bo islaha insaniyetê em xizmetê dikin û daxwaziya me islaha zarokê me ye, islaha topluma me ye. Wî wextî em ji bo islahê daha zêdetir em bikin. Yanî em dua bikin yanî. Bêjin ya Rabbî wela vî miletê hanêkî xwe musteheqê ezabê te jî kiriye lê te dîsa rehma xwe li wan bike. Çunku gava ku ew islah bibin em kar dikin. Gava herine helakê em kar nakin. Yanî tabii ez vê nake re jî sebir lazim e. Carna em dibine tabiê nefsa xwe, ji adiziya xwe, weya xwe te dil êşandina xwe carna mirov nifira dike lê bilê exlaqê me ji nifira zêdetir bila Çi bê bila dua bin ji bo xêrê, ji bo islahê, ji bo xilasiya ji van neqencî û nebaşiya. Em ji ber wî qasî em vê suneta pêxember vî şeklê bi cî bînin înşallah daha çêtir e ku em ji vî miletê re dua bikin gelê temaşevana. Em islahê ji bo islaha wan xizmetê dikin. Biya me nayê kirin. Tiştê ku ji destê me ve newê em ji Xwedê bixwazin, em bêjin ya Rebî va em dikin em bi destê me ve nayê. Quweta me jê re tune ye. Lê belê quweta te ji her tiştî re heye. Ya Rebî tu vî miletî islah bikê, tu wa hîdayet bikê, tu wa qenc bikê, tu berê wa bidê îbadet û taetê xwe, tu wa ji xêrê ji şerrê xilas bikê, ji şer ji şeytana xilas bikê ya Rebî. Hinge belkî çû mesa ev duayê me ji emelê me çêtir bê li ba Xweda. Belkî bi îxlastir bê li ba Xweda. Carna mirov tiştan dike riyayî dikeve nav îşê mirov de Xwedê qebûl nake. Lê belê hînga ku em bi tenê di şev li mêjê xwe de di pey li mêjê xwe re em em ji xwe re jî û ji zarokê xwe re jî ji topluma xwe re jî em dua bikin bi izna Xwedê em em ê çêtir muwafiqê sunnetê hereket bikin Xweda wê çêtir ji me razî bibê û ev însanê hanê ki belkî ji duayê me zehtir îstîfade bikin ku ji teblîxa me. Carna dua ji teblîxê zehftir feyde dide. Ne ku em em teblîxê nekin. Em ê teblîxê bikin, em ê çûnûhatinê bikin, em ê xizmetê bikin. Lê belê em ê muwafaqiyetê, başariyê ne ji îşê xwe zanibin. Em ê ji Xwedê zanibin. Ji ber wî qasî dawiya wê de jî em ê destê xwe dibin ya Rabbî, ya Rabbî tu vî îşî hal bikî. Ya Rabbî tu vî emelî ji bo xwe bigerînî. Tu van însana hîdayet bikî. Ku bi quweta me bê ne mumkun em kar bin. Çunku quwetê şerrê jê me zehftir in. Lê belê hînga ku tu bixwazê Kun feyekun. Yanî hînga ku tu bixwazî tu bibe wê bibê. Zafer di destê te de ye. Ya Rebî tu vî miletî islah bikî. Ya Rebî tu ewladê me islah bikî. Tu nexweşê me şîfa bikî. Tu ê ku tengayî de ne tu wa derxî bal firahiyê ve ya Rebî. Werhasil ihtiyaciyê me çi bê em dua bikin înşallah daha zêdetir bila bê exlaq ji me re özellikle dayik hînga ku ji zarokê xwe aciz dibin ewil çi dikin nifra dikin. Wey Xwedê te nehêlî, wey Xwedê bedila te kurt bike, wey Xwedê te nizam çawa bike. Ê wê çi feyde li te bê? Şûna wê nake de bêje ya Rebî tu wî qenc bike. Ya Rebî tu wî baş bike. Ya Rebî tu wî islah bike. Wê çêtir kar be înşallah. Berê gelê temaşevana em hatin dawiya bernama xwe. Heta bernamekê dî em tev dibên xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.